Me got em ê mînakekê bidin. Di vê navberê de elhemdullah temaşevanê me niha 95 heb xuya dikin. Gelî temaşevana daxwaziya me ji wa vê weşana zindî hûn jî bi hevalê xwe re parve bikin. Yanî paylaşme bikin. Hûn jî bê paylaş ji bo ku hevalê we pê agahdar bin, pê bihesin. Vêga çima Xwedê Teala di serî heya binê Quranê de serê ayetekê di ayeta yan behsa kafira dike, yan behsa munafiqa dike, yan behsa muşrika dike, yan behsa zalima dike, behsa gunehkara dike, behsa fasiqa dike, behsa ê ji rê derketiya dike. Mînakekê me gamê bidin. Yaw niha dewletê dinyayê Mesela em ê her tim ji dewleta em ê mînakê bidin. Dewletê di dinyayê de hemî hemû bi hev re nabêjin bi teror re mucadele. Her dewletekê bi terorekî min heye. Ne wilo teror ê ku li ber wê dewletê rabê. Ê ku wê dewletê qebûl neke. Ê ku li wê dewletê neyartiyê bike. Neyartiyê bi wê dewletê re bike. Ji wê dewletê re xaîn bê. Dewlet dibêje çi dibê tu teror î. Ji serokê dewletê, başbaqan, cumhurbaşqanî, miletwekîlî, baqan, esker, polîs, qezetecî, televîzyon, qezete, radyo, walî, qaymaqam heme çi zilamê wê dewletê wexta ku hebin heme radbin rûdinin heme çi xeberdanê bikin serê xeberdanê binê xeberdanê nabê teror. Ana wextê ku serokê wê dewletê Gava derdkevina televîzyonê, medya, qezetecî, toplantî, civîn, mivîna dudkin. Heme got devê xwe vekirin, heme got ştexilîn yê bê teror. Teror, terorîzm, terorîst, terorle mucadela. Ez ji te re bêjim yanî teror olaylarî, teror halo, cezayê terora halo. Yanî serê ştexaliyê binê ştexaliyê. Nabê heme teror teror teror. Meze neyarekî wa hebe çiqa derketine televîzyonê, çiqa toplantiyeke xwe kirin, çiqa xeber dan, di hemû qezetan de behsa terora dike. Ne wilo? Di hemû programê televîzyonê de hema behsa teror, terorîzm, terorîst. Wilo ne wilo ye? Teror orgutlerî, teror fealiyetlerî, teror nizam çî, teror nizam çawa ama dibêjin û dibêjin behsa teror a. Mesela ez vê mînakê tênim ji bo ku em mesela kafirtiyê were fahmê. Yaw ey dewlet, ey mezinê dewletê, ey baqanê dewletê, ey serokê dewletê, ey walî û qaymaqam û esker û polîs û memûrê dewletê, ey qezetecî û televîzyonê wê dewletê, Çima serê ştexaliyê binê ştexaliyê hema hûn ê bê teror teror teror. Çima dibêjin? Yaw dibê ev neyarê me ya. Ha êdî teror li buwara dewletê hene. Her dewletek dibê neyarekî min heye dibê teror ne min hene. Dibê ku ez bi va terora re mucadelê bikim. Vê ji xwe re heq qebûl dikê. Li her deverê dibe teror, yardim yataqliq, teror le mucadele, teror le sawaş, teror le nizam çi, teror wiha. Îdî terorê di elehiyê Xwedê de jî hene. Got kî nin îdî Xwedê Teala ji van re dibê kafir, ji van re dibê muşrik, ji van re dibê munafiq, ji van re dibê zalim, ji van re dibê mucrim, ji van re dibê dallîn ê ji rê derketî. Her kes behsa neyarê xwe dike. Ana ku em şexsî neyarekî mala ma, neyarekî şexsê me hebe, em jî li her dera ku em rûn em behsa neyarê xwe nakin. Neyarê min halo, neyarê min wiha, neyarê min wiha. Dewletek neyarê wê hebin, ma ew dewlet daîm behsa terorê, terorê, terorê neyarê xwe nake, belê ê Rebbê alemê bêhtir heqê wî heye Ku ev kaînat çêkiriya û em xuliqandina û ewqa nîmet li me kirina. Mezin e, kafir neyartiya wê jî dikin, dîsa Xwe Teala avê didê wa, çav daye wa, dest daye wa, baranê didê wa, ewqa nîmet li wa dibarênê. Ma ne wilo ya? Haydî Em mêzênin. Bi qasî teftêşa ku di navbera saetekê de lêkolîn min di nava Quranê de min kirî, 345 devera Xwe Teala behsa kafirbûnê dike. 27 cara Xwe Teala behsa munafiqa dike. 203 cara Xwe Teala behsa muşrika dike. Muşrik vanê ku qanûnê Xwedê qebûl nakin. Îlahtiya Allah qebûl nakin, îlahna batil. Rebne batil ji xwe re çêdikin. Yanî qanûnê beşerî ji xwe re datînin weka demokrasiyê, laîqliqê, komunîzmê, sosyalîzmiyê. Û Xwe Teala 294 devera 294 yanî bê 300 deverî de Xwe Teala behsa zulmê û zalima dike. 300 deverî de Xwedê Teala behsa zalima dike. Ji xwe zalim jî navekî kafira ye. Xwedê Teala dibêje wel kafirûne humuz zalîmûn. Kafir zalim in. Yanî ê ku înkara Xuda bike, qanûna wî qebûl neke, şerîeta wî qebûl neke ew zalim e. Yanî zalim ê mezin ji xwe ew e. Rebbê alemê dibê la tuşrik billahî inne şirke la zulmun azîmun. Dibê şirîka ji Allah re çêneka. Lewra şirk zulma mezin e. Ez zulma mezin go yek li ser erda Xuda heqê Xudê ji Xudê xesb bike, heqê Xudê go hakimiyeta, go qanûnçêkirina, emirkirina, tişna serbest bike, tişna yasax bike, ha vî heqî ji Xudê bistênê bidê xwe ya bidê hineke din. Zulma mezin ev a. 294 devera da Xwe Teala behsa ha vê zulmê, ha vê kafirtiyê dike. Evan zalima navekî wayî din, navekî va kafira, navekî wayî din mucrim. Yanî ê ku li erda Xuda serî li ber Xudê dirakin. Berberiyê bi Xuda re dikin. Li ber Xuda radibin. Di 56 devera de Xwe Teala behsa mucrima dike. Yanî ê ku serî li ber isyancî, yanî ê ku serî li ber Xuda dirakin. Kafir, munafiq, muşrik, zalim, mucrim evane hemû yek dikevine yek sinifî de. Fasiq ji kafiran re Xwe Teala di 54 deverê Quranê de divê ku zêdetir jî hebe yê ku min dîtî di 54 devera de Xwe Teala behsa fasiqtiyê dike. Yanî ji kafiran re dibê fasiq. Di 49 û 14 û çiqas 50 67 devera de jî Xwe Teala behsa ê ji rê derketiya dike. Ê ku ji rê derketina. Ê ku ji rê derketina kiya? Rê rêya Xuda ya. Ê ku ji vê şerîetê derkeve Xwe Teala ji wan re dibê ê ji rê derketî. Ya Rebbê alemê di hilqas devera de behsa van kesa dike. Ê çima îdiyan behs nekin? Ya dibê dibê bêje ji wan re bêje fillah. Ji wan re bêje bê Yehûdî, ji Yehûdiya re bê Yehûdî. Ji fillahan re bê fillah. Ji ateîstan re bê ateîst. Ji êzîdiyan re bêje bê êzîdî. Ji komunîzmiya re bê komunîzm. Sosyalîzma re bê sosyalîzm. Ji laîqliqa re bê laîqçî. Ji demokrasiya re bê demokrat. Ya temam ew navekî wa ya. Lê Xwe Teala ji hemû re dibêje çi? Dibê kafir. Ê ku kîtaba min qebûl nekin ew kafir in. Ê ku heqiya min qebûl nekin ew kafir in. Mesela Suretê Kehf ayeta 29 de. Wequlil heqqu min rabbikum Bêje bê heqî ji cem Rabbê we hatiye. Yanî tiştê ku ji cem Rabbê we hatiye heqîqet a. Êdî bi vê heqîqetê ê ku bixwaze bila îmanê bênê, baweriyê pê bênê û ê ku bixwaze wemen şaa felyekfur. Mesela ê ku bixwaze jî bila vê heqîqetê red bike, înkar bike. Yanî bila kafirê bi heqîqetê bê. Yanî navê wî êzîdî bê, navê wî mecûsî bê, navê wî fillah bê, navê wî yehûdî bê, navê wî komunîst bê, navê wî ateîst bê, navê wî demokrat bê, navê wî laîqliq bê, navê wî hînduîzm bê, navê wî ateîst bê, navê wî çi dibê bila bibê. Xwe Teala ji van re dibê kafir. Yanî weke ku niha ê ku li ber dewletê rabin, dewletê dinyayê, kî li ber wê dewletê rabê, bê ez qanûnê te qebûl nakim, ez mehkema te qebûl nakim, ez esker û polîsê te qebûl nakim, ez wê beyreqa te qebûl nakim. Ana dewlet ji hemiyan re, rengê wî, zimanê wî, navê wî çi bê bila bibe, dewlet ji hemûyan re nabe teror. Mesela mohra terortiyê, mohra teroriyê lê dixe newlo. Haydî Xwedê Teala jî ji hemûyan re dibe kafir, muşrik, zalim, mucrim, fasiq, dalîn ê ji rê derketî. Xwedê Teala wiha dibêje, em mecbûr in bêjin. Kî re hesiz bê kî re hesiz nabê me ne çi jê da. Rabbê me bê çi gotiya me wê bêjin. Na wana dibê nebê dibê nebê kafir. Yaw kafirê ku red dike înkar dike ê da î qebûl bike da ji te re bê bawermendî. Dibê na wana dibê ez qebûl nakim. Ê gava tu qebûl nekirî tu bi wî neqebûlkirin. Ha êdî mana vê ayetê nawa Got yanî gava tu kafir jî bibê êdî tu ceza ji te re nîna, tu guneh ji te re nîna, mana wê ne ew a. Va dewama ayetê me wilo fêm kir. Di vê mana wê ne ew a ku di vê dinyayê de cîhad û herb jî pê re nayê kirin. Ma di gelek ayetê Quranê de Xwe Teala behsa cîhadê nake. Dibê ya eyyuhennebiyyu cahidul kuffara wel munafiqîna. Ya Muhammed bi kafira re û bi munafiqan re cîhadê bika. Wegluz aleyhim û ji wan re dijwar û sert ba. Ji wan re jidayî ba. Di gelek ayetê Quranê de Xwe Teala behsa cîhadê dike. Ha êdî cîhada bi ziman heye. Weke ku niha ev tişta ku em dikin niha niha cîhada bi ziman e. Cîhada bi qelemê heye û cîhada bi sîlahê û bi şûr jî heye. Wextê ku hewce kir em ê cîhadê bi şûr jî bikin. Naxwe bila kafir bi me re herbê bikin û bila îdî em bihesên. Ne wilo, dest û ningê me bila girêdayî bin. Wilo nîna. Naxwe bila dewletê dinyayê jî bila bi terorê xwe re tê her dewletekê teror newa hene. Bila naxwe dewletê dinyayê jî bila bi xweşikatî ji wa terora re bêjin, nesîhet û şîreta li wa bikin. Bê heyra. Li ber me nerabin, werin teslîm bibin, me qebûl bikin, halo nekin filan nekin bila xweşikatî bêjin. Çima bi sîlahê û bi her ordiya xwe û eskerê xwe û îstixbaratê xwe û bi siyasî û eskerî û ekonomî û filan û û bi hemî hawayî bi ser wa terora biçin. Gah bi siyasî, gah ekonomî, gah bi îstixbarî, gah bi sîlahî, gah bi ordiyê, gah bi esker çima bi ser terorê xwe ve diçin? Rebbê alemê jî, Rebbê alemê jî bi ser kafira re ê ku kafirê pê bin, înkara wî bikin, Xwedê Teala jî gah bi xweşî dibê ji wan re nesîhet û şîreta bikin. Peyra gava îdî ew nebû, hûn ê bi wan re cîhad û herbê bikin.